Rêzdar Viyan dema xweş be ez dixwazim di serî de wê bizanibim ev operasyona han di demekî wiha de destpêkirina wê bi çi armancê bû her wiha gelo beriya niha li wê derê li kampa Roje çi hebû bûyerên bi çi rengî hebûn heta ku biryarekî bi vî rengî û operasyonekî bi vî rengî hate ragihandin. Belê dem baş ji bo we jî. Me operasyon îro dest pê kir li Kampa Roj girêdayî bajarê Dêrikê. Tabî armancê vê operasyonê wek hêza jin ev operasyon me hilda ser milê xwe. Bi pêşengtiya hêzê parastina jin yanî YPJ û her wiha Asayîşa jin bi hev re ev operasyon me dest pê kir û ev operasyon îro dewam kir. Heta niha hetayê vê kêliyê ev operasyon gelekî serkeftî ye. Her wiha berê jî gelek operasyonê ku hatine kirin li kampa Roj jî û cihê cuda jî operasyonê ku hatine kirin. Armancê vê operasyonê Cîhan hemû jî dizane di Bakur û Rojhilatê Sûrî de şerê ku hamber çeteyên DAIŞ'ê hatiye meşandin û her wiha di hundirê Sûrî de jî çeteyên DAIŞ'ê ku xwerêxistin dike, şanayê xwe çêdike, dijî mirovatî, dijî însanetî, însan kuştin, revandin, zarok kuştin, jin kuştin, revandin, tecawizkirin. Ji bo ku em vê heremê ji van çetana paqij bikin ku bandora xwe li ser cîhanê neke, ji ber ku heger pêşî li van çeteyên DAIŞ'ê neyê girtin, wê ne li ne li tenê Bakur û Rojhilatê Sûrî de di hundirê Sûrî de wê li tevahî cîhanê belav bibe. Wê li Tevahî cîhanê dema ku belav bû kesek nikare pêşiyê bigire. Îro bi hêza parastina jin pêşengtiya wê ku gelek caran şerê hatiye meşandin hamber DAIŞ'ê, DAIŞ têk çûye û her wiha heta niha jî bi wê operasyonê jî em dewam dikin û operasyonê me jî gelekî serkeftî ye. Baş e. Yanî piştî şopandinekî çiqasî li hundirê kampa roj ev operasyon hate destpêkirin bûyer gelo li wê derê rû didan heta ku wekî asayîşa jin we dest bi vê operasyonê kir? Belê, yanî piştî ku demekî dirêj me şopand ku di hundirê kampê de gelek Tevlîhevîn ku tê kirin heye, belgeyên cuda heye, însan yanî zarok ser esasî belgeyên ku DAIŞ'ê zarok perwerde kirin belge derdikevin, sîleh derdikevin. Em bêjin gelek cepxanê cuda derdikevin. Ji bo wê gelek bilgîn ku em dişopînin û derketin ketin destê me, me pêwîstî dît ku em operasyon bikin. Belê, pêwendî hate birîn. Helbet eger ku careke din hate ser xetê em ê birêzdar Viyan Lezgîn re berdewam bikin. Gelek spasiya wê dikin heta vê gavê. Em careke din berê xwe didine kampa roj li gel rêzdar Viyan Lezgîn biborînin. Pêwendî qut bû. Dixwazim li gel we dîsa em berdewam bikin. Me got ku we jî behsê kir di nava xaftina xwe de piştî şopandinekî mezin ku gelek belge we di nava kampê de bi dest xistin we pêwîstî dît ku hûn vê operasyonê bidine destpêkirin wê heta çiqasî berdewam bike li gorî rêveçûna wê her wekî ev yek tenê ji hêzên asayîşê tê xwestin, ji YPJ'ê tê xwestin. Yanî ez dixwazim wê bibijim Kurt û Kurmancî tenê hêzên li herêmê berpirsiyarê vê yekê ne yan jî çawa? Belê yanî niha operasyonê me di hundirê kampa roj de tabî wek em bêjin hêza jin YPJ an jî hêza asayîşa jin tenê ne berpirsyar e. Belê. Her kes her her însanekî ku jiyan dike Belê. amber vê berpirsyar e. Çunkî li ser ev çeteyên DAIŞ'ê dixwaze xwe cîhanê bi rêxistin bike. Belê. Ji bo wê her kes berpirsyar e. Her wiha em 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 bang jî dikin. Belê. Hemû hemû kesên ku. Dengê me jî dibîsin, me godar dikin, temaşe dikin. Yanî pêwîst e pêşî vê şaneyên DAIŞ'ê were girtin. Ji bo wê na dendirê kampê de operasyonê ku me kiriye, mesela niha sîleh derdikevin, em bijin zarok, zarok perwerde dibînin ser esasî belgeyên DAIŞ'ê. Sîleha çêdikin, sîlehê cûr bi cûr çêdikin. Ev çi ye? Yanî zarok tê watê zarok mezin bibin, ew jî her wiha bi vî rengî şer bikin. Mirov însana bikujin, jin bikujin, zaroka bikujin. Û ser wê esasê em dixwazin pêşî vê bigirin ku him aramî têkeve di nava kampê, him jî parastinê însana û him jî em bikaribin pêşî li çeteyên DAIŞ'ê bigirin û heta niha jî operasyonê me serkeftî ye û em operasyonê xwe dema ku me operasyon bi dawî kir encamê wê birfere wê rayê giştî re were daxuyanîkirin. Belê, min di nava kampê de zêdetirî 750 malbatên DAIŞ'î hene ku li ji nasnameyên cuda yên cîhanê ne. Îro roj ev DAIŞ'î xeteriyekê we bi xwe jî got li ser tevahiya cîhanê çêdike. Yanî xwediyên van malbatan dewletên berpirsiyar ku pêwîst e va DAIŞ'iya bigirin werin darzandin li gorî qanûnê navdewletî. Yanî hûn ji bo wan çi dibêjin ku her timî di nava bêdengiyekê de ne? Rast e, yanî dewletê navnetewî û giştî jî bi taybetî her em bêjin kesê ku di dewletê derve de cî xwe kesê biyanî ne di nava kampê de digirin. Tabî her ciyekî kesê ku ji kê derê ye dewletê wir berpirsyar e. Ji bo wê di bin vê berpirsyarî de pêwîst e vê hilgirê ser milê xwe. Yanî bêdengî tê wê watê ku ev rewş bira dewam bike. Însan bira werin kuştin, jin bira werin kuştin, bira werin tecawizkirin. Yanî bêdengî tê vê watê. Ji bo wê tenê em wek hêza jin YPJ an jî hêza jin asayîşê niha me ev operasyon bi rengekî herî xurt me hilda ser milê xwe em wek jin vê operasyonê rêve bibin. Ji bo wê her wiha em ji bo hemû jinan jî dibêjin yek parastinê xwe di du jî em bikaribin vê yekîtiya xwe xurt bikin ku em bikarin pêşî van çetana bigirin û her wiha bersivdayîna ku êrîşê ewqas li ser jin jî tê kirin, kuştinê jin tê kirin. Bersivdayînekî me ji bo vê jî ev operasyonê me. Ji bo jî hemû dewletê ku bêdeng e vê vê hebûna DAIŞ'ê destek dike. Ji bo wê jî em dibêjin yanî hemû kesên biyanî ku kîj girêdayî kîj dewletê ye em dibêjin gerekê bêdengî neyê kirin. Pêşî li vê were girtin. Belê hate naskirin peyama wan Viyan Lezgîn ji fermandarên YPJ'ê li gel me amade bû ji kampa Hol gelek gelek spasiya we dikim û serkeftinê ji bo we û operasyona we dixwazin. Dem baş serçavê. Gelek spas.